Ekrem İmamoğlu serfraziya xoya mezin bi gera İstanbul'e pîroz kir. Bo lehevkirinek civakî û davîkirina dabeşbûna siyasî ya Kur ya Tirkiye sozda. Lê şaredartiya İmamoğlu tenê 19 rojan berdewam kir. Komisyona bilind ya hilbijartinê YSK biryara betalkirina û ji nûvê da pêk anîna hilbijartina da. Biryara YSK pişvanî da iddiayên Erdoğan yên ku İmamoğlu bi hîleyan serketiye. Bu tarihe kara bir leke olarak düşecek. Ev derbare ku ew ê di dîrokê da wekî lekeyeke reş nivîsandin. Ev gelek zelal e. Bo vê ez gelek xemgînim. Ev ne xemgîniyek şexsî ye. Ev xemgîniyek bo civakek ferehtir e. Lê serrastkirina vê xeletiyê li ser me ye. O aniha ev vê tekoşînê dimeşînin. Betalkirina hilbijartinên li kolanên İstanbulê bu sedema nerazî bûnan. Dema ji nûvê da pêk anîna hilbijartina nêzik dibe li serenserî İstanbulê xwepeşandan jî didomin. Tek başına İstanbul seçimi olmayacak. Ev aşkira ye ku ev helbijardin tenê di derbarê İstanbulê da ye. Ev hem helbijardinek herêmî hem jî tekoşînek bo demokrasiyê ye. Ji ber vê jî ew ê kempîna me pir mezintir bibe. Bi sed hezaran mirov wê bejdar bibin. Serfiraziya İmamoğlu ya İstanbulê û peyama wî ya hewandina civakî di partiya wî CHP da zindîbûnek pêktîne. İmamoğlu yê bi malbatekî re fitara xwe vedike ji ber ku ji paşerojek pareskarî tê ji nakokiyên navbera layık û oldaran de bi rehetî derbas dibe. Aslında şu anda partiler üstü bir Ev aşkira ye ku ev tiştên em di nav dane ji bilî tevahiya siyaseta partiyan e. Lewma li hevkirina civatê yekgirtîkirina wan dibe ku bibe derfetek û bibe rohek zindîtir û piştî vê dibe ku ev li ser aboriyê, perwerdeyê û li ser aştiya civakê û azadiyê bandor bike. Eger tu li tevahiyê binêrî ew ê her tiştek pir xweş bibe. Heta çend mehên borî navê İmamoğlu yê şaredarê bajarokekî dûr bû tenê çend kesan bihîstî bû. Lê anniha dema ku Tirkiye amadekariyên bo hilbijartina İstanbulê ya Hezîranê da dike dibe ku İmamoğlu bo Erdoğan bibe gefa herî mezin ya li Tirkiye.